Bismillahirrahmanirrahim. Gotinên rênîşandir. Eyvah, in zindikanî hem çû xab est, ve in umrê bêbunyad hem çû bad est. Heyvah, ev jiyana hanê wek xewek zû qediya, û ev emrê bêbingeh wek bayê derbas bû. Di sexîbûnê de û di alîkariyê de bibe wek çem, di dilovanî û mehrîvaniyê de bibe wek tav, di veşartina eyba de bibe wek şev, di wextê xezeb û hêrsbûnê de bibe wek mirî, di nefsbişûkbûnê de bibe wek xwelî, di xweşbîniyê de bibe wek behr. An weka xwe were xuyan, an jî tu çawa tê xuyan wisa be. Ger rojekî çerxê felek kêrkeka tûj bixe destê te, çi bixwazî pê bibire, lê qet nebî ku tu nanê kesî pê bibirî. Elim ji mal çêtir e. Elim te diparêze, tu jî mal diparêzî. Bi parvekirina mal, mal kêm dibe. Bi parvekirina elim, elim zêde dibe. Pîreka Lut pêxember xiraban ji xwe re xist heval, ji malbata pêxember derket. Kûçikê Eshabê Kehf çend rojî hevaltiya Eshabê Kehf kir, wek mirovan rûmet girt. Dilpakê herî qenc ew e, tenê li eybê xwe digere, ji bo qusûrên xelkê wextê wî namîne ku bigere û bibîne. Şivanê xirab ew e ku birrê xwe li cî dihêle û pezê xelkê diçêrîne. Mirîşka bêxêr ew e ku di mala te de qût dixwe û ji xelkê re hêkan dike. Zana û alimê xirab û bêxêr jî ew e ku gelê xwe di tarîtiya nezanînê de dihêle û xelkê din bi zanînê ronîh dike. Xeml û zîneta jiyana dinyayê ji bo cerbandin û îmtîhanê ye. Qena were xuyan, kakî bêhtir emelên qenc dike. Yê tewekkulê Xwedê bike, Xwedê besê wî ye. Dê bi awayekî jê re çêke û deriyê xêrê ji bo wî veke.